Tûtî û roxenrêxtinê tûtî derdikan. Hikayetê beqal û tûtî û roxenrêxtinê tûtî der dikan. Tûtî navê papaxan e yanî. Îja hikayeta mêrkê beqal û tûtiyê wî. Yani ew teyrekî wî tûtî hebiye di dikana xwe de dewamlî wê xwe kiriye. Û roxenrêxtinê tûtî û rûn rêtina tûtî tûtî yani rûnê gul yaxî wana dirêje der dikan di dikanê de. Hikaye wî ye. Bûd beqalî û ûra tûtî. Yani hebû beqalekî û jêra jî hebû tûtîkî. Xuşnewayê sebzûgoya tûtî. Yani tûtîkî wisa ewk bû yani deng xweş bû û kesk bû rengî wî û natiq bû yani xeber jî dida tûtîkî wisa yani. Yani tûtî xuşnewayê û sebz û goya. Yani tûtîkî deng xweş û hêşîn û natiq yani xeber dida. Tûtî ew ses teqlîdiyê wan yani teqlîdkirina denga di ewka wan de heye. Îja berê eynekî wisa wan dane qarşî tûtî eynikê û însanekî jî xwe dikire pişta eynikê mîsal û pêra xeber dida tûtî jî reng rismê xwe di eynikê de dî ji wî tirê qey tûtîkî dinê ye wî çi digot wî jî eynî wî digot. Bûd beqalî û oda ora tûtî xuşnewayê sebzûgoya tûtî. Belê. Hûn ê bêjin ez dewam bikim. Süleyman Qadir tu Saîdî tu nevê ez ê bêjim. Mala Qadrî. Qadrî Belê, dengê belê. birî. Tamam. Ha. Demek em girtî bûn, tamam. Saîdî ez ê bêjim. Belê. Ber dukan bûdî nigehbanê dukan nukte goftî ba heme sûdageran. Dibê ber dukan bûdî tu dukanê de heb tu hebûyî nigehbanê dukan tu muhafiz kiribû yani tu bekçîtî dukanê re Bekçiyê dikir. dukanê bû, e. Bekçiyê dukanê bûyî nukte goftî tu nukte digot ba hemeyê sûdageran bi wan hemeyê wan tucara re ji wan nukte digot. Yani latife digot, Yani nukte goftî te gotibû ya da. Söyler dî. Goftî digot yani. Tûtî re divê tûtî wisa biya. Belê, belê. Erê, erê, tûtî re dibêje. Belê. Tûtî, tûtî nukte goftî yani ew digot. Yani, Belê. em bibêjin çi? Yani Tirkî dibên söyler dî. Ha, söyler dî. Guftî yani söyler dî. Belê, belê. Geçmiş zaman. Tamam. İşte ez bêjim. Yani. Belê. Sey Mela Masum. Te dîtiye Seyda. Mela Masum. Alo. Mikrofona girtiye. Mela Masum. Mikrofona te girtiye. Tamam. Kingê vekir surayê were ew kare bêje. Der xitabê Ademî natiq bedî dernewayê tûtiyan haziq bedî. Na, na. Der xitabê Ademî natiq bidî. Ha, bidî, bidî. Na, tamam. Dernewayê tûtiyan haziq bidî. Tamam. Yani dibê di xeberdana insana da yani natiq, natiq, bidî, yani nutq bû. Natiq bû, natiq bû. Yani di xitaba insana da, muxataba insana da, Natiq bûye. Xeberdana insana ra natiq bû, yani O wekî insana dernewayê xeber da. tûtiyan, o di wisa, xeberdana bi teyrê wekê xwe re jî haziq bidî, yani Yani newa, yani deng, deng û awazê tûtiya da jî haziq bidî. Di dengê awazê tûtiya da jî haziq bû, mahir bû. Mahir bû. Belê. Ha. Xacerozî Sûîxane refte bût. Belê. Yani Xace Efendî xweyê dikanê rojekî balî malê va çûbû. Belê. Refte bût, çûbû. Belê. Ber dukan totî nigehbanî nimûd. Li ser dukanê jî totî, bekçîtî, muhafizekarî, yani yani em bêjin pasvanî nimûd, yani zahar dikir, yani bekçîtî dikir. Belê. Belê. Qediya sêda. Belê. Gurbeyê ber custê nageh nagehê ez dukan bi her mûşî totîkî ez bîmê can. Ka ez bixwînim îbare. Îbare ez bixwînim. Gurbeyê bercest nageh ez dukan Gurbeyê bercest nageh ez dukan Behrî mûşî totiyek ez bîmê can. Belê. Belê yek pisîkekî. Ha Seyda rêzkî rêzkî nema? Ha Seyda wê rêzê got. Tamam tamam. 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 Yanî pisîkekî ji bona kî ku Berî mişk de. Neh mişk mişk bi navê Yunan. Erê ji bona mişkê biqe. Ew ew mala ram em qedê bi Tirkî daha rehet e. Na na tişt nabe. Yek pisîkekê mişkê ji bona ku bigire nîşka va Xwe avêt dukanê. Erê. Nageh ez dukan. Nişka va xwe avêt dukanê û bi her mûşî totêkî ez bîm can. Behrê mûşî. Behrê mûşî. Behrê. E. Tamam. Totî zî ji bona tirsa canê xwe. Na na. Na na wisa na. Behrê mûşî bide ser mîsra'a ewil. Ha ha tamam. Ez dukan behrê mûşî. Erê ji tirsa ji tirsa. Gurbeyî ez behrê mûşî berces nageh ez dukan. Ha berces berê mûşî yanî ji bona kî mişkê bigire. Mişkekî xwe avêt atılmış yanî ya xwe jî sıçramış nageh ji nika ve ji nişka ve ew pisîk ji nişka ve xwe avête Ji bo mûşekî xwe avête dikanê. Yani di dikanê de xwe atılmış bû kete dikanê yani. Ika totî li vê derê heye totî çawa? Ka ev ya hê bêje ev ya hê ayrî tê hê wî ayrî bixwîne ê. Ha. Belê. Totîkî ez bîm can. Ha. Totiyek, totiyek. Totiyek. Yani küçücük. Yani küçük. Küçük jî ev totiyê yani kuç totiyê tasgîr tedî cana ji bo Erê erê. Çûktiyê re ye, cana ji bo teqîrê re ye, cana ji bo mesela bibêjin bêçarî û zayîfî û totiya reben yani wekî bêje. Belê. Ew jî ez bîm can, ew ji tirsa canê xwe. Ji tirsa rihê xwe. Erê. Devam îja ez ev ya ez bêjim. Îja totiyek ez bîmê can xwe dide ser vê beyta ji para. Totiyek ez bîmê can, totî ji tirsa rih. Cez ez he kerem ke tu kerem ke ê. Totiyek ez bîmê can, totîkê ev totîkê totîxe reben ji tirsa rih. Cez ez sûyê dukan, sûyê sûyê gurîxt yani ew ya ew totî yani ji tirsa canê xwe wisa wiha yani sıçramış bû ez sûyê dukan sûyê gurîxt yani ji alî dukanê ve bi alî kîdinê ve reviya. Belê aynen. Şîşehayê rûxenê gul ra birîxt û şûşê gul yaxiyê rêt. Yani firiya tabî ku gava ku difire li wan şûşe mûşa dikeve û şûşê gul jî gula dirêje. Yani gul yaxî yani rûnê gula. Dirêje. Belê. Ez ez bêjim Seyda. Bêje. Ez sûyê xanê biya med Xoceeş berdukan bi nîşest farix xoceeş. Ez sûyê xanê ji terefê malê de biya me. Xoceeş yanî efendî ji aliyê malê de tê. Xoceeş yanî xweyê wê, efendiyê wê, xweyê wê yanî. Xweyê şîn damîra racî bal totî ve ye. Xoceeş yanî yanî efendiyê Ewkê, efendiyê vî totî. Vî totî yanî xweyê wî. Yanî xweyê dikanê ji aliyê malê de tê. Berdukan binîşest binîşest farixî xwaceeş. Xwaceweş, xwaceweş. Xwaceweş. Belê. Xwaceweş. Li dikana Xoce ne bide, xace bide, xaceweş. Xwaceweş. Belê. Li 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 dikanê li ciyê vala ciyê ku ciyê wî biye diçe rûdinê. Na na. Ez sûyê xane biya med xaceş ji alî malê ve hat mezinê yanê xweyê wê xweyê wê Tirkiyê ber dukan bijin şest. Farix Xaceweş. Û li ber dukanê wisa wiha rûnişt. Farix yanê farixê ji xe ji xem û xiyala û ji ewka Xaceweş wekî însanê efendî wekî însanê yanê seyîd û mezin yanê wekî wan wisa wiha farixul qelb li wê derê rûnişt. Belê zilam. Kerem ke îcazet. Belê. Seyda ye ne sıra min e. Na tuy tuy. Belê. Dît pur roxenê dukan ve came çerp ber serêş zed geşt tûtî kel zi derb zi zerb farisî datê zed dixwînin zi zerb. Kul nîne kul. Belê. Kul kul zi darb. Na na kul nine nine kel kel. Ka ez bixwînim. Mesela ez bixwînim. Belê kerem ke. Kerem ke. Dît pur roxen dukan û came çerp Belê. Came çep, çep muwahede. Ya, Berserek zed geştûtî kel zidar. Aynen ben uza xwend. Belê. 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 Dî dibê dî pir roxen dukan dukan mizeke pir rûn bû came çerp cilê wî zî bi yax bû ber serê zed geştûtî. Pir di farsî de bi mena tijî ye. Ha, tije, tamam, belê. Belê. Ber serê zed, bi serê xwe xist, yani o gel ber ser Na na. Dî di pir roxen dukan û came çerp. Dî tu dukan mesela pir tije rûne û cil jî tev tev ew bûne yani yağlî bûne. Belê. Mesela tişkî gava ku bi rûn bi rûn ve bike ew ku het bên çerp ye. Belê belê ew sinirlenmiş bû. Ber serê zed li serê totî xist geş totî kel zi derb. Totî jî rabû evî mûyê xwe avêt ji kel kel bû ji derbê. Na na Serê wî xist. Nebê mûyê xwe avêt. Ber sereş zed mêrik yanî li ser serê li serê Erê serê wî ewil lê xist belê. Geş totî geriya yanî sara yanî geriya totî kel totî jî bû kel kel yanî porê serî weşiya zi darb ji lê xistina xwe belê. Aynen aynen me belkî tam wê aynen rast e. Geşt yanî Geşt yanî sara geriya yanî. Sara sara erê erê. Belê. Rozekî çendî suxen kûtah kerd. Rojekî çend yanî çend rojekî suxen xeberdan kûtah kerd yanî kin kir yanî xeber neda. Merdê beqal ez nedamet ah kerd. Mêrkê beqal jî ji poşmaniyê ahîn rahişt yanî ax kir got te got çima min ax min çima awa kir totiyê xwe ew jî xeber nade. Îşî wî kete. Erê. Belê. Belê. Rîş ber mî kone kone dû mî goft ey durîx. Mî rîş rîş ber mî kend. Belê. Rîş ber mî kend We mî goft ey durîx kafîtab ne'metem şud zîr zîrî mîx. Bixwînim dîsa. Dîsa bixwînim. Rîşber rîşber mî kendûmî guft ey durîx kafitabê ni'metem şud zîrî mîx. Zîrî mîx belê. Rîş ber ber mî konen. Yani ber mî kend, ber mî kend. Guft ey dirîx. Yani xeberdan ber kes. Yani riyê xwe riyê xwe kaş kir. Riyê xwe kenden yani tişkî merhaba wa qoparmîş bike û rake ji wê re dibêjin kenden. Rîş ber mî kend yani riyê xwe wisa kaş kir û we mî guft û digo ey dirîx ey dirîx go yazix yani heyf. Belê. Kafitabê nî'metem ku roja nî'metê min şud der zîrê mîr kete binê ewr. Ya da a yanê roj erê erê roja nêmet belê. Yanê ku viya xeber nade endî kes nayê dikana. Erê ev ya xeber ne mesela ev ya gava ku xeber nede tabî müşteriyê wî nayêne xelk gelek ji wan dihatin ji bo ku totî ji wan re xeber dida. Ew jî pê hem pê heneka dikirin filan dikirin tabî ji wê çaxê ev totî bû wekî afîtaba nîmetê çawa ku em dên welî nîmet mesela welî nîmet me re dibêje ya ev ya jî afîtaba nîmetê yani roja nîmetê yani sebeb wî müşteriyê wî dihatin bêtir dibû. Îca dibe ev. Roja nimetê min kete binê ewr û êdin ew nimet ji min re nayê yanî. Belê. Destê men bi şikeste bûdî an zeman kî zede men ber ser anê xoş ziban. Kî zede men ber serê an xoş zeban. Xoş zeban, xoş zeban, belê. Dibê destê me bihata şikandin û vê zemanêkî Destê min, rabû destê serê min şikiya biya, ne bata şikandina. Şikiya be, Destê min erê, şikiya yani biya. kırılsaydı. Erê He. şikiya biya ku wê Ha, an zemanêkî zeman min wî serê wê wextê. totî min xistibû ew totî zimanê xweş, zimanê şîrîn. Xwedê He, zimanê he, şîrîn, ber Xwedê zimanê serê xweş. an, ber serê, He. yani kî zedem men ber serê an xweş zeman ku min lê xist serê wî Min çima xweş xist, zimanî. min çima Yani wî xist, zeman belê min totî çima. xweş ziman. Xweş Belê, zeban, hoş. wesfe, wesfe, yani totî Belê. li wê derê. Ber serê an Yani totî xweş zeban. Belê min çima çawa lê xist yani gerek me wisa nekiriba yani. Yani destê min bişkiya min li serî nexista. Belê aynen kerem. Hediha mî dad her derwîş ra. Tabiyabet nutqê murg murgê xîş ra. Hediha mî dad her derwîş ra. Tabiyabet nutqê murgê xîş ra. Hediya sedeqa yani. Mî dad da her derwîş ra ji her feqîrî ra yani sedeqa da her feqîrî û belat kir. Kî tabiyabet ji bo ku bibîne nutqê murgê xîş ra xeberdana teyrê xwe ji bo ku xeberdana teyrê xwe dîsa bibîne sedeqa dida xelqê dida feqîra û dida derwêşan. Belê. Bada sê roj we sê şev heyran û zar berdukan bi nişestê bi but Nûmî Nûmîdwar. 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 Piştî sê roj sê şeva bi heyran û bi zarî ber dukan bi nûşeste bût yanî li dukana xwe disa rûniştî bû û naumîdwar yanî bêumîd bû. Û bêumûdlî bû yanî. Bêumîd bû. Kerem kir. Mî nimûd an murg ra her gûn nihift. Seyda hebkî berî wê ma. Tişt nabe bira vîya bûn ew ê ez bûn. Tişt nabe. Goşt cuft a ew heya. Tişt nabe bira seyda vîya bixwîne tişt nabe ez vîya bixwîne. Ğem geşt cuft ew e. A ew e belê wê bixwîne. Vîya divêya da neyse divêya ba hezaran ğusse û ğem geşt cuft. Evî evî teyrêhanê Digel ğem û ğusse yanî kedera û ğem geşt cift bû cot yanî digel yanî bû hevalê ğem û kedera. Ğem û ew ki ne ê teyrin ev ê mêrik nînin. Ev mêrik e erê ev mêrik yanî ev mêrik bi hezaran ğusse û ğem geşt cift ev mêrik digel hezar bi hezara Ğusse û yanî keder û xema bû cift yanî bû hevalê keder û xema. Tamam. Kî eceb în murg key ayet biguft ku goran ecêba evî teyrê hanê ew ê çawa were bi xeberdanê yanî çawa ê were nutqê û xeberdanê. Ha, xweş. Belê. Ji xwe re viya Ji xwe re viya hal kiribû Seyda viya dixwand Maraşa Seyda Maraşa ney Maraşa te tehde kir. Mî nimûd an murxê re her gûn şikeft ta kî başet kî ender ayet û bigoft. Mî nimûd an murx re her gûn şigift şiguft şiguft. Şiguft. Ev deqekî. Mî nimûd an murg ra her gun şiguft. Ev şiguft cana bi kesra şînê û bi dema fê di vê dera de ji bo misra'a ji para. Bi dema şînê û bi dema geyê. Normal şigeft e ne wisa? Cana jî şigift bi kesra herdiya bi kesra şînê û geyê tev. tê xwendin. Îca di vir de bi damê em dixweynin ji bo takîba şed em der ayet o bi guft guft bi damê ye bira ew jî şiguft bi damê be. Aynen belê bira wezin qatpiye yek be. Mînumûd an murgê ra her gun şiguft mînumûd yani nîşan dida ji wê ji wê totî ra wê teyrêkê ra her çeşîd Her çeşîd acayîp tiştê acayîp xerîb. Acayîp xerîb têra digot nîşan dida. Yek bila teşbîh gava ku sabîkî mesela ew dibe filan dibe dixeyî de. Meriv jê re hinekî tişt miştke filan vê van tiştê wa ku wî bide kenandin. Tiştê wisa xerîb merî meriv nîşanê wî de ji bo ku bikene. Nava însan însan jî wisa ne. Erê. Belê. Tiştê xerîb ji wê totî re her çeşît tiştê xerîb digo ta kî baş e kî ender ayet û bigot. Ta heta ew totî zî bikeve xeberdanê. Ji ber ku bikeve xeberdanê. Ender ayet o bigoft yanê bi xeberdanê were yanê were xeberdanê. Xeberdan were. Belê. Kander ayet yanê were xeberdanê. Ta kî baş e ender ayet o bigoft. Ender bi mana yanê fî ye. Yanê zarfiyetê de îfade kirin. Ender ayet o bigoft yanê ew were bi xeberdanê. Yani di xeberdanê de were yani were xeber bide yani. Ender mana daxil belê kirin. Belê. Çul çuleqî Culeqî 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 Cewleqî dibêjin e. Cewleqî ser Ez cewleqî dizanim dapta wî. Ferq nake, ferq nake tişkî nabe. Belê. Ber henê mî Serbirehne, cewleqî serbirehne derguzeşt. Mî mî guzeşt. Erê. Ba ser ba ser ba serê bê mû çi pişt tas û teşt. Belê. Cewleqî. Cewleqî serbirehne derguzeşt, ba serê bê mû çi piştê tas û teşt. Yani cewleqî kî serrût. Yani weka weka vê yekî qafrût. Yekî yekî serrût qafot derguzeşt derbas bû. Derbas bû. Ber dikanê de derbas dibe yani. Ba serê bêmû digel serekî bêmû çi piştê tas û teşt wekî pişta tas û teştê rût bû. Wisa yani keçel bû. Belê. Cewleqî ew qismekî ji wan ji qelender melenderan e. Riyê xwe, serê xwe heta mesela biriyê çavê xwe jî bîle ew dikin, tiraş dikin yani. Ji wan re dibên cewleqî. Enderamed guft tûtî an zeman bang ber derwîş zed kî ey filan. Enderamed yani hat ev tûtî guft go Totî an zeman wê wextê bang ber derwîş zed yanê deng li derwîş kir, deng li derwîş xist yanê deng lê kir kî ey filan go ya filan kes. Belê. Ez çi ey kelê bakelan amêxteyî tu meger ez şîşê tu meger ez şîşê roxên rêxtî. Ez çi ez çi ey kel bakelan amîxtî. Amîxtî, tu meger ez şîşe roxen rêxtî. Rêxtî, belê. Dibê yanî ev çi bû dibê tu van ey kel, ey merivê kel, dibê bi wan kela tevlî hev tu bûyî, wan kelêkî dinê serê wan kel in. Yoxsa tu meger. Çi, ez şo yanî sebeb çi? Ey kel yanî ya gurî ba kelan amîxtî tu ketî nava guriya tu jî ketî jî ketî nava wan. Belê. To to meger yoxsa tu ez şîşe roxen rêxtî yoxsa tu zî şişe rûn te ji rêxtiye te avêtiye ji ê te zî ber wî serê te lêxistine ber wî kel bûye. He? Hûn zanin. Hûn zanin. Mesela me de gişt ba. He? Yana. Mesele Ula dibe bira xwazî bira bas ba ma bira. Bira bira bira. Esabakum.